Em wek jinê Efrînê em tecrîda ser Serok Apo em şermezar dikin û 43 meh hene me tişt sergê nebîst û layê bereng demê derbas cem gên dibî malbatê jî xwest derbas bê bes dewleta Tirk rabî nerazî bî tişta qebîl nekir. Sê mehe eqûbet çekirin ser Rêber Apo. Em wek jinên Efrînê em dibin heta em bikarin çalekiya em ê ji bo Rêber Apo re bin em ê serokê xwe azad bikin. Demê Serok Apo azad nebe em jin azad nabin. Em wek jina Efrînê em dixwazin seroketiyê azad bibe. Tedî sê me ne em me tiştê nebîstibî. Em dixwazin wek malbet, wek qiçik, wek xok, dêk, birok kêndi bibînê. Tedî şidetê li ser şê kirine. Hev tişta nexweş e, ne baş e. Em dixwazin bibînin, em dixwazin tiştî ji wî bibîsin. Wedayê wî çû e, neçû e. Em dixwazin wek jina Efrînê em ê tim çolakiya do bin. Em norin mol, em rû nonin. Em ê li ser piyo bin, em ê li çolakiyo bin, meşo bin. Her tiştek ji me ew dixwestin em ê bikin. Em wek jin meselen em bi ziman kirin Serok Apo weke ew gotî em dixwazin ji rêya wî do, fikra wî do, felsefeya wî do em bi azadî bîn. Em wek jin silav em tune bîn. Zimanê me tune bî. Em bi rêka wî, tişta wî em bi azad bîn. Wek fikir, wek ewê em xwe ser xwe biskinin wek jin. Em ê jî azadiya wî jî em ê înşallah bi ser kevin û em ê wî jî nav xwe de bibînin înşallah û nêzîk de înşallah. Ez wek jinê Efrînê me. Ez vê edûyê Tirkî ser me vê herbê dimeşîne. Ha û îsanekî Hêj jin bigîne, jin xwe nas bike, jin jiyanê xwe bike bi xwe. Em vî tiştî qebîl nakin hinekî ebeden. Nûser vî Serok Apo vî tiştî dimeşîne şaştîkî tewrî mezin e. Hew însanê heq û hiqûqatê xwe jî heye. Û jin jiyan kir, rêxistin nas kir, me nas kir, me em çi ne, em ne çi ne, me xwe fehm kir. Em berê hinî çûbîne, em naka çûbîne. Ez naka nefsê ez ser xwe û ser jinê Kurdistan û Kirmancî gîden dikim. Ez dibêm em Tirkî refd dikin û em zimanî xwe dixwazin û em rêber rêberê xwe dixwazin Serok Apo ji heps û zîndana derkeve em hem hinî vî tiştî qebîl nakin. Em dixwazin vê wehşiyeta ser Serok Apo dirabê û ser miletî me yê Kurmanca rabê. Bî ha qasa çi ji me dixwazê, ji serokî me çi dixwazê? Em wana qebîl nakin. Heqûqet heq û hiqûqetê me jî li vê dinê heye. Ma her zimanekî her zimanekî heye ereb heye, tirk heye, Fra gi tişt heye xêr zimanî me kê tune be xêrê kî zimanî me ji me lexû bike. Heva Xwedê ziman dayî me. Û em ji ber vî tiştî jî em qebîl nakin hinekî xwe em qebîl nakin vê tişta ser me dimeşe. Em Serok Apo azadiyê jê re dixwazin û em dixwazin ji hebs û zîndana derkeve heq û hiqûqetê xwe bibîne bes e. Û em jî heta em niqtik di xwîn di canî me de heye em ê ji rêçê Serok Apo bimeşin û em ti carî serî xwe ji Tirk re danaxin û herî kes re danaxînin.